Rêzgirtin ji xebat û têkoşîna Doktor Xusro Ebdullahî yek ji siyasetvan û zimanzanê gelê Kurd ku ji zêdetir ji 50 sal e di refa xebat û têkoşînê de berdewam e, çi bi awayê dîplomasî, çi bi awayê ragihandinî û çi bi awayê siyasî her tim Kekê Xusro hewl daye ku bibe bi dengê azadîxwazî û mafxwaziya gelê me bi navendên biryarderên dinyayê û xebat û têkoşîna wî di doza gelê me bi taybetî di Rojhilatê Kurdistanê de berçaw e. Gelek girîng e ke heta ew kes û ew kesayetiyê ke bi salan xebat kirî ya kîjan barê de dibe bila bibe ema pêwîst e mirov hirmeta wana bigire ewan xelat bike. Xelat reng e li barê ew kê tiştekî gelek mezin nebe ema li barê bêjim olgûyî de li barê ruhî we tiştekî gelek mezin e dibe dersek dibe mînatek bo neslê dahatî ke hirmeta wan kesa bigirin çi ewaneyê canê xwe fida kirî çi ewanê bi salanê sal xebat kirine bo doza Kurd li her qonaxekê de hebin. Girîng e li ber ew ku xebatkarê ha, xebatkarekî ku nîv sade, 50 sal li temenê jiyana xwe de bo xebat û berxwedan û têkoşîn bo nasandina pirsa Kurd, pirsa neteweya Kurd û li beşê corbecor li nav netewî de pirsa zimanê Kurdî û pirsa civaka Kurdî, nasandina kultura Kurdî û bi giştî ew ku pêwîst e xebatkarekî Kurd bo pirsa Kurd li derveyî welat bike. Kesên wek Doktor Xoşraw bo me rûspî ne, gelek muhîm in di nav kar û xebata Kurdistanî de. Ê me divê sûd li ew kar û xebatê wan bigirin, li ser rêgeyê wana bimeşin. Ew kesan taybet kesên wek Doktor Xosraw zimanzan, kulturzan, dîrokzan, folklora Kurdî gelek baş nas dike. Ew kesan li gel me dibêjin rûspî, ew rûspiyê me bo me pêwîst in da ku em ji wana sûd werbigirin. Doktor Xusro Ebdulahî li yekê tîrmeha 1950an de di bin quntarê Çiyayê Agirî û Zozanê Mendelixê li Rojhilatê Kurdistanê li nav malbateke kokdar û naskirî de ji dayik bû. Komcivînekî han bi nûneratiya tew part û aliyên siyasî li her çar beşên Kurdistanê em rêk bixin bi mebesta rêzgirtin ji xebat û zehematên Doktor Xusro wekû sembola xebat û têkoşînê di Rojhilata Kurdistanê û bo wê ku ew yeke bibe bi mînakek, bibe bi nimûneyek ku em hindî Xebatkarên me, têkoşerên me di jiyanê de ne, em rêzê lê bigirin, hurmetê lê bigirin ji ber ku ew sembol û olguya xebat û têkoşînê ne.